Bi agirekî ku li Şemzînanê derket em ê berdewam bikin. Agir li banê xaniyê derket ji ber sedemek ku nayê zanîn pekiya mala teniştê du xanî bi temamî şewitîn. Li Hekkariyê do bernîrokî ev bûyer qewimî ji ber sedemek nayê zanîn li banê xaniyê agir pêket û li tenişta wê malek hebû agir pekiya wê malê. Fuat Firat jî xwest ku agir vemrînê ket nav êgir ew jî ji lingê xwe birîndar bû. Li gundê Üzümkıran nêzî 20 kîlometre dûrî navçeya Şemzînanê ve yê lê belê bi ser Şemzînanê ve yê ev gundê hanê li di banê de di qesrê de ev bûyer qewimî ev agir derket ji ber bê bi demek kin de mezin bû bi alîkariya gundiyan wekî hûn jî dibînin gundî ji bo ku êgir vemrînin ew jî hewl û xîretek mezin didin dibêjin agirkujî zû nehatiye ciyê bûyerê Ji ber ku gund gelekî dûrî navçeyê bû, Ridvan Firatê ku xwest ku Ridvan Firat Fuat Firatê ku xwest ku mudaxeleyê êgir bike ji lingê xwe birîndar bû, rakirin nexweşxaneya dewletê ya Şemzînanê. Lê belê wekî hûn jî dibînin di vî agirî de du xanî bi temamî şewitîn.